Li ser sînorê Slovakya û Hungarya 15 koçberên Sûrî ji aliyê polîsên Slovakî ve hatine girtin, niha di zindanê de ne. Di nava wan de çar Kurdên ji Kobanê hene, ji gundê Xerabîsan in ew kes, Şukrî Mihemed Elî, Mistefa Mihemed Elî birayê hev in û Enwer Bozan û Mislim Bozan ew jî birayê hev in. Her çar li wê derê girtîne, hûn dîmenan dibînin, ev dîmenên wan koçberan in ku ji aliyê polîsên Slovakî ve hatine girtin. Şofêrê kamyona ku ew bi qaçaxî derbas kirine ji Romanya ye, Roman e û bi xwe qaçaxcî ye, ew jî hatiye girtin û bi sûcê qaçaxcîtiya însanan, mirovan, dikare heta 12 salan di zindanê de mehkûm bimîne, di zindanê de girtî bimîne. Wan koçberan dixwestin bi riya Hungarya û Slovakya derbasî Nemsa bibin, lê derbas nebûn, derbasî zindanê bûn, hatine girtin. Dîsa jî ev nûçe li ser koçberan e. Kurmancî dibêjin mû bi zimanê min hat. Nizanim li vê derê bi soranî yan jî deverê din çi dibêjin. Me gelek caran gotiye bi qaçaxî neçin. Qaçaxî, qaçaxcî rê li pêşiya we dikine hingiv. Yanî gelekî xweş dikin lê li dawî dibînin xwe ji ber we didine aliyekî we teslîmî qaçaxciyên din dikin. Mixabin hûn jî têne girtin, perê we diçin, berê we jî didine zindanan.